Piştî temambûna hilbijartinên Sûyeke Adarê û bidawîbûna dema îtirazê, li bajarên Kurdan şaredarên serkeftî yek bi yek mazbatayên xwe werdigrin û dest bi kar dikin. Çavê hemû kesî li ser vê yekê bû ku gelo dê mazbatayên berbijêrên serkeftî yên dem partiyê bên dayîn an nayên dayîn. Lê diyara hikûmeta Tirkiyê vê carê helwesta xwe guhertiye. Berbijêrê dem partiyê yê Wanê Abdullah Zeydan, piştî qebûlkirina îtiraza wan û radestkirina mafê şaredartiyê bi saziyên sivîl, rûspî û karsazên bajêr re hevdîtin kir. Bu seçimler toplumsal barışın... Ev hilbijartin derê li ber aştiya civakî veke. Dê îradeya pêkvejiyaneke bi rûmet û azad bihêztir bike. Bi saya xwedê, dêjbo bajarê me bibe wesîleya xizmetên girîng. Em ê vê yekê bi hev re pêkbînin. Sizlerle birlikte biz bunu gerçekleştireceğiz. Hemen rojin şaradar bajar emezin e merdine Ahmet Türkji mazbataya xavar girt. Wiji jbo hayama ke nu heviyen xo anin zaman. İnanıyorum ki bu sonuçlar Ez bawer dikim ku ev encam dejbo paşaroje ke demokratik je hayama ke nu re derive bike. Kare me sereki de hizmeta gelbe. Emi hawl bedin ku hejayi wabin. Olmak için çaba göstereceğiz. Ve hemen avay roja çarşemi, şaredari Colemirge Yedden Parti'ye Mehmet Sıddık Akışi mazbataya haber girdi. Zorlu bir seçim sürecine geçirdik. Em di pêvajoyeke zehmet a hilbijartinêre derbas bûn. Ez ji ber hesasiyeta wan spasiya hemû gelê hekariyê dikim. Ez hêvî dikim encamên hilbijartinê bibin wesîleya aştî û biratiya gelê hekariyê. Deng dabin an nedabin ez ji dil spasiya hemû kesî dikim. Li gor encamên nefermî dem partiyê di hilbijartinên Sûyeke Adarê de sê bajarên mezin, heft bajar, 57 navçe û 10 bajarok bi tevahî 77 şaredarî bi dest xistin. Li navçeya Cirnereşê ya Rihayê ku dem partî bi ser ketibû, hilbijartin li ser îtiraza AK Partî hat betalkirin û dê 2 Hazîrana 2024 dubare bêkirin.